Ez qutabî Muhammed Darama, qutabiyê zankoyê me, pirsyaran bo mamoste Heyder AUN û AWFV ya. Bi rastî yanî we çi kiriye heta nihakê bo qutabiyê penaber ê nav zankoyê de. Min xwe talibê pizişkî me. Rojna jê yanî pareyê kitêbê û çûnûhatinê nîne li cem min. Tenê muîlê min dayikan bo peristar bû, nav mustewsifê kampê îş dikir, li mustewsif der kira û kesekî başûr kete cihê nakê de. Yanî bi çi mantiqî? Ev nihakê kes muîlê min nîne û nisbet mamosta bo WFB. Tu çi dixwazî, çi ji te re lazim e? Mamosta بشكل عام yani kes muîlê min nîye. Dayikam li kampê îş dikir, ev aidê UN e. Li kampê der kira diyan peristara mumeride yanî li kampê der kira û kesekî xelkê başûr kete cihênakê de got berê hingî karmendê tenduristiyê yanî du mûçe werdikirî. Niha em qutabî me yanî gelek UN gelek minha didê nizam ser çi pî werek dê ez qutabiyê besê pizişkî me yanî roj nacê heqê kitêba mir nîne çûn û hatin cem nîne. Û ji bo WFV jî yanî dibêjin dine hemû penabera ev pênc sala pênc sala ev nêzîkî pênc sala formaya min heye du manga WFV erzaq dane min. Yanî bi çi mantiqî yanî ser çi pîwerekî nawekan destnîşan dikin. Ez qutabiyê zankoyê me, birayê min mamosteyê mutetewî UNICEF e, dayika min tenê muîlê me bû, ew jî derkira li mistewsifê. Kampî Gewrgosk. Li Gewrgoskê derxistine? A, li beşê telqîh, Kampî Gewrgosk. Navê te bi xêr? Muhammed Dara. Sala çendan î Muhammed? Tehdîrê tib. Cara sala yekê? Bravo, kerem ke. Suala min bo cenabê Saman Ehmed mumesilê WFB. Yanî bi rastî bedaxewa ew gotinê ku tu behsê dikî ew gotin feqet di nav sicilata de û li ser ragihandinê heye. Emin taban mamostekî xwebexş im li kampî Kewregosik. Feqet serê 3% malbat ji kampî Gewregosik erzaqa werdigirin. Ew teqyîm jî teqyîmekî mezbût nîne. Yanî kesên jê hene va îhsaîyat li gel min hene. Kesên jê hene sê muaq çar muaq in erzaq qut kirine li ser wan û kesên jê hene nexweşiyê penceşêr jî hene erzaq ser wan qut kirin. Feqet serê 3% kes erzaqa werdigirin. Mixabin ev gotina ku Sam birêz Saman Ehmed. Wê erzaqî jî periyodîk yanî her meh werdigirin yan jî mehekê digirin sê mehan nagirin ne li ser hev tune. Na na. Weke ez ji 2013 ve li kampî dijîm heta weke îro em min sê manga bes erzaq wergirtiya. Ê min belkî îmkaniyatê min hebin ez gênc bim îş bikim bes ew kesî nexweşî penceşêr wê çawa karibe îş bikî. Ew kesê ku sê muaq li cemê hene û îhsaîyat li gel min hene. Bi rastî mixabin mamoste Saman Ehmed ew gotin feqet li ser ragihandinê heye bes ala ardil waqe ew gotin nîne. Navê te bi xêr? Ayaz Dara. Ayaz îhsaîyat li cem te hene reqem? Serê 3% kes li kampî Kewregosik erzaqa werdigirin. 1770 malbat tê de dijîn. Ez karim bêjim Kesê ku erzaqa werdigirin rêjeya wan nagihê nagihê 400 kesî, nagihê 400 ma 400 aileyê. Erzaq derbasî kampê dibe, adîlane nayê belavkirin yan erzaq derbasî kampê nabe? Berêz Dilbixwîn, berêz mamosta Saman Ehmed niha got nû teqyîmek hate kirin. Ew teqyîm muwezifê WFB serê salî çûyî, ne salî 2020, 2019. Malbat malbat gerehan teqyîm kirin ka ew malbat hewceyî erzaqa ye an na. Mixabin ew teqyîm teqyîmekî adil nebû. Yanî ê min sê mang erzaqê min qut kiribûn bê ku teqyîm bikin. Yanî piştî min telîfonê wan kiriye min gotiye we teqyîmê min nekiriye. Ser çi esasî û erzaq qut kiriye? Hatine teqyîmekî şeklî bo min çêkiriye. Yanî dibêje min etu beradel malê heye. Ka malbatek heye li beradil cemê nîne yan mukeyîfê te heye. Yanî bi rastî ew sualê ku dikirin sualên yanî bêmane bûn. Mixabin. Forme mecbûrî dagirî ew normal e. Bes ew ew ne muberrir e. Ew ne muberrir e. Ji bo îhsaatan bê bersivê bide kek Sam. Lê ji bo îhsaatan hinek pirs hene belkî bêmane bin jî lê di îhsaatan de jî Bes zehmet nebe kesek ji ber ku zemanê me zû. Ne tiştekî dî hebû min got. A bêje bi kurtî. Ji bo mamosta Heyder Silêman. Penexwaz yanî heta kengî wê penexwaz bî? Divê ev tewdîh bibî bo me hemûşka. Be nisbet îqamî herêmê, ew îqamê ku hikûmetî herêm didatî penaber. Îtîbar nabe îqame, hewiyet îsbat şexsiye ye. Ev her kes vê zanê. Mesela mafê xwendevanan. Ez mamostekim li dibistana Kampa Kewregoskê îş dikim. Feqet meaşî menga 12 min wergirtiye. Ew meaş jî ne îtîbar nabe muaş, feqet îbara en. Kî wî meaşî dide we normal? UN dide ne? Carê UNICEF dida 250 dolar ne meaş bû wekî arîkarî heta hikûmetê herêm tebeniya wan bike. 58 mamoste li kapa kampa Kewrokosik eqdê UNICEF in rawestane. Biborîne ji ber ku ez dixwazim van bizanim. Çi çend meh bûne we maaş nestandiye? Ji ser salê ve yek dînar me wernegirtiye. Yani şeş meh in we maaş nestandiye. Berê we her meh çi qas distand? 250 dolar weke arîkarî bes ev ne ratibû. Baş e. Wekî din temam dest xweş.